Belê me îro careke din qala hevalê xwe yê rojnamevan Silêman Ehmed bikin ku Silêman Ehmed ev 53 roj in ji aliyê asayîşa PDK'ê ve hatiye binçavkirin. Silêman rojnamevaneke ji bo derxistina azadiyê, ji bo ragihandina rewşê, ji bo şopandina rewşa hem li Başûrê Kurdistan hem jî li Rojavayê Kurdistanê li cîhanê di ajansa nûçan ya Rojnewîsê de kar dikir, edîtorê ajansê bû. Lê piştî ku Silêman ji serdana malbata xwe vedigere wê here li ser karê xwe, xebata xwe ya çapemeniyê pêk bîne, ji aliyê asayîşa PDK'ê ve hatiye girtin. Heta niha jî ne parêzer û ne jî kesekê nekariye bi awayeke rasterast li gel Silêman hevdîtinê pêk bîne. Herî dawiyê parêzerên Silêman ragihandibûn ku her çiqasî wan xwestiye Silêman bibînin lê asayîşê li hemberî vê yekê astengî derxistiye. Me destpêkê jî gotibû em îro careke din jî bi we bînerên hêja re dubare bikin û bêjin heta agahiyeke berfireh ango heta rewşa Silêman zelal bibe û heta ku ji wê zindanê derbikeve em ê hewl bidin ku her roj di bultena xwe ya êvarê de hevalê xwe yê rojnamevan Silêman bi bîr bînin, qala wê bikin û bêjin ku Silêman bi awayeke neqanûnî, bi awayeke bêheq, bi awayeke dizî û veşartî û bêbingeh hatiye girtin û Têkildarî wê yekê jî agahî ne bi malbatê û ne jî bi raya giştî ya çapemeniya cîhanê re jî nayê parvekirin.